Dîmenên piştî lehiyê ne li gundê Zêrav li devera Sorçiyan li Akrê. Ew cûga avê ya her sal bi deha cotyara jiyana wan li ser bû, lehiyê hemî digel xwe herifand. Xwedê vê cocê zeredeke zor û hayeke li bo me çêneken. Hew sale la xwe pa ziyad bî baraneke zor bû. Dinya we aw kete û çi pêşînoka. Ba awke coga hikûmetê li bo me çêkir tehemilî nekir. Wela genm e, birinc e, bîstan e, ewa nok in, ê quncî ne ew tişte ye. Felaheta me ew e û çeke hikûmet harî me neke wê cocê li bo me çêneke felaheta me dê bê şol bî. Li vêre salana ciwantirîn û girantirîn birinc lê dihate çandin û dikete di nava bazarên herêmê de. Lê eger bi wan ev sala neyête çêkirine ve, ew dê li vî birincî bêbeher bin. Wellahî ev coga li ber zoriya baranbarînê ku hevsara rêjeke zor e baranbarînê hat û gelek rûbar hestan ze coga me ya ke havînê birinc û zîraetê jî zor li bakin ke rûbarê we birde dawakarî li hikûmetê keyn li bo me çêkene ve. Herçê gunde peam li se wê dê yanî ew cogê ke mezin e gelek zîraet û birinc û tiştê li wê dê çînin ke ge bête çareserkirdin gelek baş e li bo zîraeta havînê çunke birinc û tiştê li wê dê kin. Bi seda dûnem zevî li vêre bo karê çandinê dihate kirin û ji bilî cotyarên gundên Zêrav û Gewîlan li gund û cihên dîtir jî xelkî li vêre çandin dikir ku nêzîkî zê mezin e û dixwazin hikûmet çarekê bi wan biketin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.